Kempa Mamiliyan ku Kurdên Misilmanên Şebek û Behdîn û Kurdên Êzidî kom vediket û 2380 xêzan tê de akincî ne, layekê berçavê vê kempê kêmiya xizmetguzariya ye. Û me goma xêyem ma çela ma henda diriyane. Bi nisbe şî thanî me goma her kewandê say blokê ermê du werizê blok pêk mê sare zimistana çêr ma aw gişt mestano awêl ma nisaxa. Xelk ji wê ditirsît, werzê bi sir û seqem û ba bi ser de bêht û hêşta qutabiyên navincî û amadeyî biçine derveyî kempê û nexweşên wa jî bi rêka Akrê ve bin. Pêtî wî medresekê senewiyê ne û pêtî wî misteşfe wîladey ne, wîlade niye. Gazindên gencan ji hemiyan pitir in. Ehem şî ev sagî ye, wesex jê çê dibe û tu zanî zarok ne weke tiştekî dî ye. Zaroka nexweşî gihayê dê çê ye. Em hemû feqîr in wekî êk in. Em çend heme dê çin kîrê. Xwedê ne pere ne tiştek e dê bene kîrê nexweşxanê. Heta nûka em hemî cihel in. Em em hemî bes bi ser van şari'a re çûn dê. Çi şari'a çê dibe bes pîsatî çê dibe. Tiştekî di şari'a de çê nabe. Heta nûka saheke topanê nîne. Rêveberên kempê jî dibêjin, Em destvala nerawestayne. Yek ji wan kêmasiyê wan medrese ye. Li ber Wezaretî Hicr Muhacirîn ku li Iraqê bi ev hemahengîya gel wa kiriye ku me ava ketin û gel ji wê çanelê avê ew du çanelê avê me nav kempê de heyîn dê wî jî rabîtin çêkirina her du çanelê avê konkrît ketin. Sebaret merkez sihî ku belê vê gavê minazimek rabîtin çêkirina dezgehê Emmar ya xêrxwazî rabîtin Çêkirina vê merkez sehî belê ji tu karê dûmayek nehatiye. Çend xêzanekên ku ji deverên xwe aware bûyn û çûyn li parêzgehên Silêmaniye û parêzgeha Hewlêr akincî bûyn, di van rojên dahatî de dê malên xwe înin û li vê kempê akincî bin. Hema û kêmasiyên di kempa Mamilyan de hîn li dîv gotina rêveberên kempê bîtin, di bernameya rêkxirawên harîkarîxwaz û hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye ku bo bi cih bînin. Belê xwecihên kempê dibêjin, eger ew lezê cih înana wan de nekin, werzê befr û baranê dê berî xizmetên wan gehîtin. Yusuf Ehmed Rûdaw, Kempa Mamilyan li Akrê.